مەلا ئەحمەدێ نامی دی ساڵا 1960 دا li gundê Erbetê yê girêdayên Sêbînê li Bakurê Kurdistanê dayîk bû. Hîn biçûk bû dê û bavî wî mirin. Ew jî di navbera serxet û binxetê de çûn û hatinê dike û guh dide xwendinê û li ser fêrkirina keç û xortên Kurd disekine. Lewma jî Seydayê Namî li gundê Tilşeîrê yê Rojavayê Kurdistanê dibistanekê vedike û piştî salên 1905 berê xwe dide Qamişlo û li wir bi cî dibe. نامی دۆستێکی نێزیک بوو یەک کەسایەتی و ڕەوشنبیرên dema xwe وەک Celadet Bedirxan, Ehmed Nafiz, Nûreddîn Zaza, Cegerxwîn û hin kesên din. Cegerxwîn di yekemîn dîwana xwe de Prîsk û Pêtî helbestekê li ser Namî dibêje. Namî mejnameya te zanî, Seydayî ji bo melayê xanî. Xêza qelema te neqşê çîne, hubba elema te ruknê dîne. Herdem me di dil de jan û derde, ew jana ji derdê qewmê Kurd e. Seydayê Namî gelek berhemên giranbuha li pey xwe hiştin. Wek dîwaneka helbestan bi navê Daxwazname di sala 1986 de li Swêdê hat çapkirin û gelek sirûd û helbestên navdar vedhewîne. Wek pêşkevin em ser firazên milletê Kurdî, Sirûda Aştî û Sirûda Keçan, her wiha Seydayê Namî pirtûka agirê sînema Amûdê ku di sala 1987 de li Swêdê hat çapkirin, afirandiye û Qadir Egîd ew wergeran zimanê Erebî. Ji berhemên Namî yên din jî destnivîsek bi navê Çik û li bîrim ku bîranînên xwe tê de bicih kirine. Her wiha pirtûka rêzmana Kurdî û ferhengeka Kurdî Erebî û çend berhemên din jî afirandibûn. Piştî nexweşiyeka dirêj û giran Seydayê Namî di 11 meha 12 a sala 1975 de li bajarê Qamişlo koçada wî kir. Lêberî mirina xwe ev gotina dilbiêş gotibû. Hêvîdarim ji xortekî Kurd roja welat azad bibe, ew bilez bêser gora min û mizgîniyê ji min re bîne. Da ku êdî ez bi xweşî li Goristanê razim. Niha gora Namî li taxa Qudûrbegê ya bajarê Qamişlo ye. Bîranîna Namî di helbestên gelek helbestvanên Rojavayê Kurdistanê de jî zindî maye. Seydayê Keleş Namî ji bîr nake û helbesteka xwe terxanî canê wî yê pîroz dike. Namî tejnameya xwe dame, bi pêş ve dide te hunera me. Xort vane li ristên te bi kêfin, wan guftûgoyan ruhnî dide me. Rast e tu li cem me pir buhayî, serdarî li koşk û sera me. Rabe ji gorê Seydayê Namî, hişyar me bike ji vê xewa me. Bessam Mustafa, Rûdaw.